أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم گلی تماشاوانن هیجا بقدر و قیمت خدای تعالی جوه راضی به خدای تعالی ایشه و الهف بینه خدای تعالی حضور تک مالا و صحت تک جانه و برکت تک ماله و خدای تعالی الآخرت و تک جنت للجنت جي وتك جنار حضرت رسول الله عليه الصلاة والسلام يعني تماشاوانا efendim dibin ki valla emj imam ağaç bune emj bune naçın cami seru sebep mellene emj rivanda em naçın cami şka min ki godari bikin seru sebep mellene yana ek godari kirji desti xudayın ser vicdanı xu o karar bit geli tamaşavana meyhaneci af buyurun gazi insanına ki ama insan için meyhane o özellik avak düşünce pereki pırji harç dikin kaç meyhaneci nakaydı gazinoci gazi vanna ke sbi hatta böyle için gazinoyu pereki pır harç dikin katiyen gazinoci nakaydı la bejin gazinoci rivida amna için gazinoyu İnsanı mı hafta ki dimine maçı ra bileta dikrin be pereki pır diçin maçı havini bergermez ve sani ber sermaye piyati diçin 10 kilometre hatta enekji takıma ku evji hazdike diçe bajar kidini le du takımı le otobüs asvarda peri otobüs diçe vi bajari takımı seyret ke nabi wala jari vanda ajnaç maçı heci nasakine diçe efendim van televizyonu bir para anek meçkidin seyretkin diçe vantineti ama mesele te cami orada bir naçım cami jari meladan naçım cami beni dikek vana gazi nakin insanın mediçin vandara hatta varış kahve dernay okey leze dünya ki peri çay de peri kola de kumar leze kahveci ne kaydı yani diçe mesela hani ama roy pencarat o parloda Allahu Ekber te khondini dibe hayya ala salah verin lemeji hayya ala felah verin agire cehenneme halas bivin ama khal godari nake o khal sanki deg naati ke şu buya vay hareket yani İca geli tamaşana Tecenek insana da pırsi efendim dibi ola düşüm caminin düşüm devce berda sebep çiye ya vaçım caminin mele pırılmıştı pır direşti henek jej dibi ola mele kenlemişti henek jej dibi ola mele gava sohbet ke 3 dakika 4 dakika sohbet taxu direşti henek dibi ola efendim mele açım klima evet ke klima ajmır zararı en açım henek jej dibi ola efendim açım klima evet nake Heneki efendimiz bir ola zivistani etçim ava germ tene. Heneki bir ola teşkivi ne hoşkin. Heneki bir mele rivi tene. Heneki bir mele ola rivi heye. Heneki bir mele pori nizam çavaye. Heneki bir mele efendim cilivi nizam bıçavaye. Efendim gomleki nizam bıçavaye mazeret ki ihla dertke jbuk neçe cami. Beni geli tamaşavana Vancik Huday Teala nehya mecekiriye insan için ve derikat nabijim valla efendim jariyevi de anaçım. Roki meneyte insan goyte valla af buyur pavyoncu qazga avete mezhebi için tekrar çap pavyonu. Nabij valla kumarhaneci zilami vi limi khisen seremişkanın nabije disa diçe kumarhaneni. Ama iş gavakte cami efendim valla jariyem belada ez naçım camiyeni. Peki geli برای عزیز geli tamaşavanın heca en beşin ki tamam ser çava jariye melada onun için cami tamam ser çavara halen peki mala hoç mal mecnaki ev jariye melada ki mala hoç mal mecnaki
Tu çima roji nagri ek nagre jwana dibêjim û çima roji nagirin ew jî bi emrê melê qî qey mele nahilet rojî bigire yanî çima û zekata xwe nadin qey mele nahil yanî çima û ji diya xwe bavê xwe re nebaşin çima û cînarê xwe re nebaşin çima û vira dikin çima û ji heqê xwe re nebaşin çima û xelqê dixapînin ev jî mele dibê nekin qey yanî yani gelî temaşevana em şêx bidin serê xwe elbette ki mele insanın elbette ki mele tev ne weka hevin elbette ki mele jî xetayê wan hene ti kes nikare înkar bike bêje mele bê xeta ne mele xetayê wan hene feqet em ji bûna xwe herin camiyê xêra camiyê ayrî tişekî ku ji me re hatê yazkirin hani binê tamamê melê dünyayê nebaş min jî gerek em ji bûna xwe li meşkin ji bûna xwe herin camiyê roja mahşerê Xwedayê Teala hesab ji me bipirse bê te çima li mêjneke em bêjin ji riyê mele daye yani wê pere bike gotina me wallahî pere nake billahi hiç pere nake yani he peki niha meselekî din ez bêjim Hoca Menşur Nasrettin Hoca rokî dist dike mala wî îca êvarê gundî tên ba dibe derbasî bi yek dibe wele Hoca Sûcê dibe çima dibe wele paja te nesağlam bû ê dibe Hoca Sûcê te wele derî nesağlam bû ê dibe Hoca Sûcê te efendim küçük berderê te tune bû ê dibe wele serxanî te çatiyê waye Hoca az ya dibe dist ketiye malan paqij kiriye ya ji bûna xwe de ev vî dizê anî qey Sûcî wî tune ye yani ûn sûc dibin tînin dikin stî mela gelo qey Sûcî we tune yani û li mêj nakin rojî nagirin he zekatê nadin abûyên zînayê dikin vira dikin heqê xelkê dixwin umarê dileyzin tev Sûcî mele yani hiç Sûcî we tê tune yani îca gelî temaşevana em hişê bidin serê xwe em hinkî sûc jî di xwe da bibînin di xwe da kevak me sûc di xwe da dît ew çaxa me heqiyê qebûl bikin em ji xwe re li mêj bikin niha kes dibêje gelo filan zengîn wela ne baş e falan zengîn ne baş ez zengîn nabim ha bîre bi şew biro dişxulin em ji bûnek em zengîn bibin kes dibê xwediyê taksiya ne baş ez taksî nakirim kes dibê xwediyê erda ne baş ez erda nakirim he na taksiya jî dikirin xaniya jî dikirin ji bo zengîniyê ketine yarişê jî kes nabe wela zengîn pîsin ama li mêj nake efendim Sûcê melê ne Sûcê melê elbette mele jî sûclîne xetayê mela jî heye feqet vî sûcî temamê jî nabêjin stiyê mela û nakin li xweşa we diçe hani meselekî dijî bêjim mêrek dibe li çolê tatekî dibîne serê li mêj dike yekî dijî tê yekî zana ye li berê sekine heta li mêja wî diqede ev ya selam dide ev ya dibê birakê min dibe ez ehlê vê derê me vî tahtê anek te serê li mêj ke berê wî tahtê nel qîbilê ye li mêj hate nabe berê xwe de qîbilê li mêj ke Kur'an dibe mijî zanbû dibe berê wî nel qîbilê wisa li xweşa miçû wisa li mêj kir yani xweşa miletê diçe nakin efendim mele sûclîne yani ûn sûclîne ûn tamam ûn te bimînin di xêr û xweşê da ûn temam emanetî xwe dabin